Li Zaxo jî amadekarî bo hatina rêjeyeka zêde ya geştyaran hatiye kirin. Amadekarî çi ne? Ji hêjayê Çiya Emîn, Rêveberê Giştî yê Geşt û Guzara Zaxo dipirsim. Hêjayê Çiya, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 û cejna te û hemî Zaxoyiyan pîroz bît. Ev sala Zaxo çawa xwe amade kiriye bo pêşwaziya mêvanan? Zor spas Îman Xan. Destpêkê min divêt ez cejna hemî miletê Kurd pîroz bikim bi helkefta cejna Qurbanî. Bêguman ev cejne di heman dem de li gel wê rêkeftinê ê girtiye ku hatina mewsimê hatina geştiyaran e ku li êkê şeş dest pê dikitin. Xweşhalî ve Îman Xan ew amadekariyê ku salane wek nerîtek Têne kirin Zaxo li ser rîçkeyekê gelekî bi rêxistî û gelek planeka tund û poxt ne ku li ser astê Rêveberiya Giştî ya Geştûguzara Zaxo bi tenê belkû li ser astê Îdara Serbexwe ya Zaxo ku ev rêveberiyê peywendîdar hemî beşdar in di gel me de bo yekê pêşwaziyeka baştir li geştyara bête kirinê bo maweyê çend rojekan e amadekarî têne kirinê. Her li babetê di xizmetguzarî, her li babetê di paqijkirinê, her li babetê di ew plana hatiye daynatinê li bingehê geştûguzarî di amadebaşiyê de bin bo yekê ku em bişên pêşwaziya geştiya re bikin. Çi li ser astê senterê di her du qezayên Zax û Batîfa, çi jî li ser astê li havîngehê di me ku pitiriya ew geştiyarê ewrike qesta Herêma Kurdistanê dikin û sinûrê dara serbixwe ya Zaxo dikin. Di bernamê ewlewiyeta bernamê wan ew e ku serangeha havîngehê di me bikin. Ew bêjin ew nêzîk e ku dê temenê îdara serbixwe ya Zaxo bîte çar sal bi rastî ev çar sal e bo sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo bo xelkê Kurdistanê çar salê zêrîn bûn çunkî ew bunya hatiye dariştin Li ser destê cenabê Serokê Hikûmetê Berêz Mesrûr Barzanî ku giringiyeka geleka êkcar baş bi sekterê geştûguzarê da ku evroke sekterê geştûguzarê bûye simbilek li ser astê hemî Iraqê ku êdî ne bi tenê li Zaxo li hemî Kurdistanê ev planê têne dariştin, ev pakêça projeya têne ragihandin geştûguzar ya bira qonaxeka dî de. Ser pişkê Evê planê ji bi rastî Zaxo û şiya rolekê baş di van çar sala bi hikmê ew plana wan proje hatîne deynatin ku silsileyeka proje bî bi xwe ve girt projên sekterên sekterê geştûguzarê bi hemî corên geştûguzarê ve bi xwe ve digirtin. Bo yekê berhindê em çên bêjin Zaxo bi rastî ji çûya qonaxeka dî ev rûke xelkê Kurdistanê û xelkî îdara serbixwe ya Zaxo şahidê wê yekê ye. Eva li Zaxo hatiye kirinê ku karnamê kabîna nehê û piştevaniya cenabê Serokê Hikûmetê, Zaxo çûye qonaxeka dî ku ev rûke em karî ser wê yekê dikin. Êdî babetê marketingê gelekî giring e di vê qonaxê de. Ev verêja van proje em ê di wê qonaxê de ne wekû sinûrê dera serbixwe ya Zaxo êdî Ev projeyê hatine encamdan, ev xizmetê hatine encamdan, em bimine di saha ne bi tenê welatê Iraqê de belku welatên Xelîcî, welatên Kendavî êdî geştguzara Zax û çarçoveyekê nîvdewletî bi xwe vek bigirin. Belê. Hêjayê Çiya Emîn gelek gazindet hêne kirin mesela li ser kêmiya hotêl û motêlan li Zaxoya Delal. Dibêjin xelk rojê çîte Zax û şevê tête Dihûkê nivîtin. Her çende hewa karê kirî bo vekirina hotêl û motêlan û cihên vehewandinê, proseya wan vekirina hotêlên mezin bi kî ve gihişt? Îman Xan, Ev bîroke bi rastî bîrokeka kevn e ku berî çar sal e bê. Ez diçim danpêdanê bi yekê bikim ku berî Zaxo bi te îdareyeka serbixwe ne bi tenê li qeza Zaxo di wî wextî de, Geştyarên ku seredan hemî qezayên parêzgeha Dihokê dikirin, roj li wan qeza bûn, li havîngeha bîn, şevê li Dihokê bîn. Belê bi xweşhalî ve ku piştî Zaxo bûye îdare û piştî ev proje hatine encamdan, sekterek taybet ji rolekê baş dît ku belê em danpêdanê pê yekê dikin ku pêştir me kêmasiya xizmetguzariyê hebûye, kêmasiya hebûna ew otêlên ku xizmetguzarî lê belê Di xîlalî van çar sala de Zaxo hinda qevzê gele baş avêtîne. Otêlê pêncistê li Zaxo hene nûke. Otêlê jimareke baş, otêlê çaristên hene jimareke baş e. Otêlê çaristêr û pêncistêr di rê de ne ku plana me de di van du sala de bêne vekirin. Çunkî em dişên bêjin ku eva hatiye kirinê ku ew biryara Zaxo bê îdareke serbixwe. Ev e ne karê salekî û du salan e em yanî milmilanê li gel hindek deverên din Kurdistanê bikin ku çendîn sal e otêlê bi astekê baş lê in. Belê ev li Zaxo hatiye kirinê, ev planê hatine dariştin û verêja ku derencamê baş, rêjeyeka baş geştyara qesta sinûrî dera serbixwe Zaxo dikin. Di gel de otêlên baş hatine çêkirin. Tişên bêjim Zaxo nû gel astekê baş e ku ev plana me dariştî. Îman Xan, me bawerî pê yekê heye ku ev ev bizavêt me me encam din ku Zaxo pêş gelek bajarên din Kurdistanê bikevit û Zaxo êdî bibite bi duristayî malbandê stratejî hatine geştyara. Baş e. Cihên herî zêde hîn dibînin ku geştyar diçinê li Zaxo kîj cih in? Carê ew plan plana ku grûpê di geştyarî cihên geştyarîn Zaxo dabeşkirî ne. Çi bigire senterê qeza navendiya Zaxo bêjin Pira Delal e, Kornêşê Zaxo ye, Kelha Zaxo ye, Bazarê Kevnê Zaxo ye. Çendîn projeyên ku kertê taybet parkên giştî ne. Yanî jimareyeka proje li senterê bajêrê Zaxo hene li qeza dîv da ku em bêjin havîngehên sinorî ne. Ew havîngehên ku li sinorê qeza Batîf e. Bi rastî ev rûke ew karê li ser wê yekê tê dikirinê qeza Batîfa bibite pêstirîn û mezintirîn strajetirîn qeza ku li ser astê Herêma Kurdistanê ji rûyê geştyarî ve. Çunkî topografiya qeza Batîfe hemî hemî beşa bi xwe ve digirin ku hemî corên geştûguzarî bi taybet geştûguzara hebîna havîngeha hemî gundê qeza Batîfe geştyarî ne. Em li wê barê ne ku piştî ev prosesa ev prosesa aştiyê li Tirkiye Hatiye halê ku hikûmeta Tirkiye li gel pkk bigihine rêkeftinekê. Em dişên bêjin em wekû Herêma Kurdistanê bi taybet ku Zaxo êk ji wan devera bûye bûye qurbanî qurbaniya vî şerî çendîn sal e ku pitir ji 60 sadê ji havîngehê me cihê me yê geştyarî ketibûye ber pêla şerî. Belê xweşhalî ve em dişên bêjin bilî ku hikûmeta Tirkiye û çekdarên pkk mifadarê mifadarê serekî ku Herêma Kurdistanê ye Bi taybet sekterê geştûguzarê. Çunkî eger hat û ev devera hatin çolkirinê me wekû îdara serbixwe ya Zaxo amadekarî kirîne ku planê baş encamdana proje ku projê di wan devera projên stratejî bêne encamdan êdî bajêrên geştyarî bikevine wan devera bi taybet sinorê qeza Batîfa û nahiya Derkarê ku li ser astê Herêma Kurdistanê qe havîngehê navdar lê hene mîna havîngeha Şeraşê, Şikefta Bêrê, Havîngeha Deşta Texê, Havîngeha Perexê, Havîngeha Soriya, Havîngeha Şêlan û Şilîn û Keşan û yanî Dêmka û Projê Seîd Xezal yanî komeka projan in ku Zaxoya wekî bijin zengîn e. Berê wê ke geştyarên me ev ê di qesta Zaxo dikin ku me hemî corên geştyarî hene, corê di geştyarî ne ku tişên seredana van cihê di geştyarî bikin. Paşa hêjayê çiya bila ev pisyara dumahiyê bîtin, pêşî kornîşê Piradelal dirust bibîtin, pêşî sîka kevn çêbît û gelek cihên diyên geştûguzarî ku nûke ciwaniyeka zêdetir de Zaxo. Yanî em bêjîn pêşî 5 sala rêjeya geştyaran çend bû û ev sala em behs bikên çend e, sedî çend zêde kiriye? Wellahî datayên me diyar in ku em dan pêdanê pê yekê dikin ku pêş Zaxo bibite îdara serbexwe, îdareyeka serbexwe, pêş kabîna nehê bête damezrandin. Yanî li hemî salê xweşiyê ku rêjeya geştyarê ji 103 heta 140 hezara derbas nedibî. Yanî gelek eger hebûne, yek ji wan Zaxo qeza bûye. Belê piştî cenabê Serokê Hikûmetê biryar daye ku Zaxo bite îdareka serbixwe û ew piştevanî li me kiriye ev projeyê hatîne encamdan li 2023 ev rêje gehişt nêzîkî 500 hezar geştyar e. Xweşhalî ve 2024 ê ev rêje gehişt yek milyon û armanca me û plana me û hedefa me ew e ku ev rêje ev sala ji milyonê biborût. Êdî Zaxo wekî ev Dirûşmê tê tevkarîna Zaxo bibite bajêrekê milyon geştyarî. Xelkê Zaxo şahidê vê çendê ne. Em bi rastî ji xelkê Zaxo supasdarê cenabê Serokê Hikûmetê ne ku ev ev biryara dayê ku fe'len ji bi îdare Zaxo bûye îdareka serbixwe biryareka di cihê xwe de bê û hemî xelkê Zaxo mifadar bûye jî. Çunkî. Hatina ev corên geştyar Îman Xan ez hez kim îşaret pê bidim. Ev rûke bi taybet el ev sala ev tesnîfa geştyara ev kualîtiya berza geştyara qesta Zaxo dikin. Ew geştyare ne ku yê diristahî cihê timûha me ku em mifayî jê bikin. Çimkî li geştyareke li astê baş li Basra û li Bexda û li deverên dî heta geştyarên Xelîce ev rû qesta Zaxo dikin ku bi diristahî peyama hedefa me digehetin ku Armanca destveînana dahatê aborî ku li Zaxûş ev tebeqa geştyarî ev rûke peyda dibû til astekî baş e. Belê, pêştir bîra min tê carekê cenabê hewa mêvanê min bû, hewa gotî me nevêt ew geştyar bihên ewêt pênc dehezara serif dikin, me divêt geştyar bihêt para li Zaxo serif ket û nûke ez keyfxweş im hîn gehiştîne wê armancê ew geştyar têne Zaxo yê ku para xeriş dikin bo xêra Zaxo înşeallah wisa berdewam bîtin. Û Zaxo li hewa pîroz bîtin. Zaxo wekî cenabê Serokwezîran gotî gula ber serê Kurdistanê ye her avedan bîtin. Hêjayê Çiya Emîn, Rêveberê Giştî yê Geştûguzara Zaxo gelek spas. Zor spas.